Sala 2011 bû li Wanê erdhejeka gelekî dijwar, gelekî mezin pêk hat ku di wê erdhejê de bi taybetî hemwelatiyên ku li Wanê dijîn jiyana xwe ji dest dan, bi sedan kes li wê de jiyana xwe ji dest dan. Erdhejeka gelekî mezin bû Tirkiye welatekî erdheja ye ku divê meriv fêr bibe ji erdhejê re jiyaneka bi erdhejê re bijî. Vê awayê jî em ê behsa depremê, behsa erdhejê bikin, behsa zelzeleya bikin. Ew xêniyên ku nû çêdibin, ew xêniyên ku niha hatine çêkirinê, gelo nizanim ew ê werin xirakirinê, neyên xirakirinê, werin xirakirin, bi çi awayê tên xirakirinê? Divê meriv tedbîr û önlemên çawa bistîne? Îro mêvan yekan biaxivin di derbarê depremê de, erdhejê de jî ew zagonên ku, qanûnên ku dawiyê de derketine em ê van yekan binirxînin. Ez bawer im gelek kes jî ji vê meselê yanî xesasiyeta wan ser vê meselê heye. Tirkiye jî di vê warê de zagonên nû çêkirine. Em ê van yekan, van zagonan û van zanyaran jî ji mêvanên xwe Adem Boğa bistînin ku ew bi xwe muhendisek e, pisporê vî karê ye. Tu bi xêr hatî hêjayê min ser çavê min re hatî. Saxbî Xwedê ji te razî bî ser çavê çavê başî. Mala te ava hêjayê min Xwedê ji te razî be Xwedê kêmaniya te nede. Başiya me ew e ku mal heke deprem çêbûn, heke erdhej çêbû xêniyê me xira nebin û em zirarê nebînin. Ku wisa be em ê hin baştir bibin. Hêviya me jî ew e ku em ê derbarê vê yekê de biaxivin. Hêjayê min ez hez dikim bila piçek temaşevan jî te nas bikin. Belê. Tu tu muhendîs î. Înşaat muhendîsî. Înşaat muhendîs î. Belê. Ji ji Qozlixê bûye wisa hêjayê min tê. Eslê xwe Batmanê ne li Diyarbekir mezin bûm. Ana bû 30 sal jî li Mêrsînê de me. Belê. Mêrsîn înş Mêrsîn Mühendis Bilirkişiler Dernek Başkanî me. Belê. Hinek înşaat mînşaat me zaf çêkir li Edenê, li Mêrsînê, li Diyarbekirê. Müteahhitê Diyarbekirê Bağlar û Şehîtlixê bêje ilk müteahhitê wî ez im. Saet xweş. Diyarbekir jî li Erxaniyê li Diyarbekir jî erdhejek çêbûbû. Ew erdhej jî yanî hemwelatiyê me li wê derê jî disa jiyana xwe ji dest dabûn. Erdhejeka mezin bû. Xwe tê ku erdhej çêdibe ya rast em hemî wisa dertên ser piya. Yanî tirseka me, xofeka me di derbarê erdhejê de heye. Gotinek heye dibêjin tiştekî ku meriv nizanbe Meriv jê ditirse. Lê ku meriv bi depremê zanibe, meriv jê pê re dikaribe bijî, tirsa me jî kêm bibe. Hêjayê me me behsa depremê erdhejê bikin. Malûm e êdî çê re tê gotin kentsel dönüşüm. Belê. Yanî êdî ew xêniyên ku kevin in, bi zirar dîtine an jî kevin bûne. Belê. Êdî ketine awayeka nûkirinê. Belê. Ev çi mesele ye kentsel dönüşüm, kî dikare malê xwe nû bike, ew ê çawa çêbibe ev yek? Belê. Ana kentsel dönüşümü berê Tirkiyê de ditir nebû. Bû deh 15 sal kentsel dönüşüm qanûnî wî derketiye. Belê. Xaneyê kevin sûreyê wan tija bû ya de tehlîkelî bin. Yanî sûreyê wan tija bûne derke Yani mesela çi sal e? 50 sal, 60 sal kevin bûne yanî yıkılmış bûn, demirê wan tev paslanmış bû derket Derve tê xwe yan filan bêven dawasî. Belê. Wana risqlî ne. Yanî ji însanê me re. Wana gerek bê xira kirin nû ji nû de bê çêkirin. Berê însanê me feqîr bû, nikaribûn çêkiribûn. Ana ev qanûn derketiye, Kentsel Dönüşüm Qanûnı. Gund be, bajar be, bajarî piçûk be yê mezin be qet ferq nake. Belê. Li ku derê hebe ew xanî ku tehlîkelî be, Kentsel Dönüşüm Projesinde dahilinde Viye muracaat dikin, tespît dikin, gerçekten ku tehlîkelî be wê yıkmış bikin, kentsel dönüşüm kredî dide, dewlet tê me kredî dide, hikûmet ondan sonra kirê dide heta ku çêkin. Arsa wî îmar kurî îmar durumê altyapısiyê wî û xaniyê wî kompîle wê nû çêkin. Ji xaneyê kevntir hem ısınmayê wî hem ekonomîkê wî zehf pir wê xweşik çêbe. Hêjayê min niha mesela Diyarbekir te got li Baxlarê cara yekemîn em li wê derê bûn. Belê ez li wê derê erd hejîye li Şehîtlixê xanîkî cî xirab bûbû bi apartmanekî. Mesela li Şehîtlerê li Baxlarê gelek xênî zirar dîtin. Aynen rast belê. Niha mesela xêniyên wê derê yan bi taybetî di Sûrê de û malên kevin ku di qat bûn sê qat bûn di wir de hebûn malên gelekî gelekî kevin bûn. Niha ew malên ku zirar dîtin û heya niha jî ti nûkirineka wan çênebûye. Nizam gelo ew gel li benda qanûneka din e gelo yan jî nezanî ye? Nezanî ew ye. Nezanî ana qanûnî de tu tişt kêmeyî tune. Qanûn piştê depremê Vanê qanûnkî nû derxistin. 6306 sayılı qanûn. Belê. Viya kî muracaat bike ilgili bakan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ilgilenmiş dibe wî jî yetkî daye fîrmakî dîlekçeyê xwe dinivîsînin vergî kodane din tapûyê xwe dibê ev riskliye xaniyê me em gerek çêkin tehlîkelî ye tên muhendizê wê derê tespît dikin mêze dikin ku wisa be gerçekten dîrek wê rapor işlemiş bikin kentsel dönüşüm proje dahilinde wê wî çêkin ondan sonra Çaxê başlamiş ki heta ku xaniyê nû xilas bibe dewletê me hem kirê wan dide hem dî pereyê wan jî tune be banka düşük faîzlî krêdî dide wan. Yanî mesela xêniyê min heye. Belê. Ez dixwazim xêniyê xwe nû bikim. Ez ê herim Wezareta Çevre û Havîrdorê. Çevre Şehircilik Baharê tu muracaat bikî li wê derê muhendiz wê werin tespît bikin. Pereyê min tune be heke. Yanî mesela ez nikarim mala xwe nû bikim. Berê îmkanî tune bû feqîr wisa perîşan dibûn. Ana qanûn derketiye, banka kentsel dönüşüm projesinde dahilinde olan projelere wana kredi kredi dide wan faîzê biçûk dide. Belê. Yanî yeter kî bila muracaat bikin û tapûyê wî hebe, dewlet hem kirê wan dide hem jî xaniyê nû ji wan re çêdike û teqsît teqsît pereyê wan bankê de wê ödemiş bikin. Belê. Ev mesajek hatibû di derbarê vê yekê de jî ew jî digot ku keke Husên perê me tune ku em malê xwe nû bikin. Yanî qredî jî em bikêşin em ê mecbûr wê qrediyê bidin. Dibêje dewlet wek tokî mala çênake xisûsî. Tokî çêdike dîsa pere ji bankê dikişîne düşük faîzlî. Wan çaxê xilas dibe wê yanî gorî ödeme wan şeklî wan çi hebe ona gore wê ayarlamiş ki wisa bidin. Yanî peretiyê de siqintî çênabe. Ona kredî tamamîlen banka kompîle didin. Talîmat daye ew hikûmetê me. Hêja em niha mesela ev yasayeka nû derket. Îdî sîgorteya ya depremê heye ya erdhejê heye. Aynî rast e belê. Niha mesela malên nû ku tên çêkirinê û ca dijin dap çi bû dask. Dask. Dask jê re dibêjin. Dask sîgortası. Dask sîgortaya daskî jê re dibêjin. Ew mecbûrî ye. Ana mecbûrî ye tabii mecbûrî ye. Ew hûrgiliyê wê çi ne yanî çi skada heye çima em ew sîgortaya daskê em çêdikin? Ew yanî erd hej biheje zenzelekî çêbe Xwedê neke tabî, Xwedê qeza bela dûr bike. Wî xanî xira bibe, te li wê deyerê wî çî deye, goriyê sîgortê wî, sîgorta wî perê kompîleyê xanî wî bide te. Yanî însan mexdûr nabin wî çaxê. Xanî xira dibe, Xwedê qeza bela dûr bike te însan bile nemirin. Ama çaxê te sîgortê wî çê kir, goriyê deyerê wî te çî nifsend li wê derê, Dewlet wê wî perê wê bide te. Ê baş e evana ji bo malê nû bû. Wisa dask. Ê ê kevn? Ê kevn gerek xira bibe nûyê wî çêbe. Înca xaneyê ku nû mesela gundiyê me ye ê bajar e xaneyê ku çêkin gerek mutlaqa ji mihendiz e. Ji yapî denetim e. Ji înşaat mühendisi mîmar e özellikle. Ji wana Pirs bikin, çawa çêdike, demirê wî çawa çêke, goreyê projeyê wî çêkin. Ji belediyê gelek îmar dirûmê wî hîn bibin, ruhsatê wî ona gore bistînin. Xaniyê ku mihendize re bê çêkirin en azin de şêst heftê sal sed sal diçe. Fakat gundî mesela goreyê xwe tenê xanî çêkin, goreyê wî muqawemetê wî çênakin, demirê wî baş lê naxin, projeyê wî çênakin, deh sal 20 sal kêmtir diçe. Dolayısıyla wana risk çêdikin. Hem pereyê wan diçe, hem maddî hem manavî zirarê wan dibe. Ana hêjeyê min, em behsa erdhêjê dikin, behsa depremê dikin, lê malûm e mesela kesek heye li gund mesela em bêjin li gundê xwe çêdike ya jî em bêjin li derekê çêdike yanî behs li wê derê îmar tune mesela em bêjin. Yanî îmar tune be çêdike mesela li gunda çêdike. Berê tune bû îşte, berê 15 20 sal tiştê wisa tune bû li Tirkiyeyê de. Belê. Bu da 15 sal e özellikle de ji wan depremî vir ve Qanûnê pir xweş derketin. Yanî berê hesêb ke da mal bînekî de heye. Bû 60 sal, 70 sal ew bîne kevn bû. Demirê paslanmiş bû, deheje, he, ket het xwarê. Fakat yek wan de ew nedide, îmza nedide ku bê xirakirin û bê çêkirin. Nikaribû xirab kiribû. Ne dewlet karibû xirab kiribû, ne belediye ne wan însanê wê derê mexdûr dibûn. Ana qanûn derketiye. Divê kî o bîne de çend heb rûtine üçte ikisi îmza bidin, yanî siye di duê wan îmza bide yeterli ye. Wê ji wê derê îlgilî muhendis werin tespît bikin. Gerçekten risqlî be, wisa be dîrek wê rapor bidin, ew ê denê dira nade qet muhîm nîne. Dîrek wê keve kentsel dönüşüm projesî dahilinde ondan sonra devlet otomatikmen bağlamışê bankê dike, kredî bağlamış dike, xanî xilas dike heta xanî jî xilas bibe ew ê xwe yê xanî kirê wan jî dewlet dide. Yanî ev dewlet ez bawer im. Belê tiştê wisa tu nebû îşte. Dewlet ez bawer im vê kêmasiyê dîte, vê ew ê dîte wisa. Yanî ew gelek kes hene mesela dibêjin yaw evîna îmze nade. Nahêle em mala xwe nû bikin. Mesela em bêjin 40 heb giştine hevdu yek yek dibêje ez mala xwe ew nakim. Û ew nedikete ber kentsel dönüşümê. Mala wî nû nedibû. Îndî wek cenabê te jî got îndî ew ê nû bive, îndî ew yasaka nû derket. Sêya dudo. Ku bigihîjin hevdu îdî ew mal xilar xilas. Yanî berê xanû xirab bû ser xelqê nikaribûn nû çêkiribûn ya xirab kir nû çêkiribûn. Çimkî ya digot ez nadim. Qom pîra wan însanê wê derê maxdûr dibûn. Nikaribûn. Ana qanûn derketiye siya di do îmza bide xilas bû. Qanûn yönetmenlik gereği çî hebe gorê proje kentsel dönüşüm projesi dahilinde hem kredî wî hem îmarê wî hem projeyê qom pîra wê dewlet çêdike. Bağlamışê taksît tê de û taksît ödemiş. Ev me behsa ewkê gunda kire hêjayê min niha li navçeyan jî li hinek herêma me wisa malên qeçax çê dibin. Belê. Mezin dibin niha însan jî li wê derê hene. Aynen rast e. Ev yanî Pir tehlikelî ye. Yanî ev ewkayê mesela te me behs kire yapı denetim. Belê. Di vir de dikeve dewrê, ne wisa ez bawer im. Yapî denetim berê Tirkiyê de tim nebû. Ew jî bû da taxmînan bû da sal filan ya da 15 sal filan hatiye Tirkiyê de. Ew berê vî îşê belediye çêdikir. Belediye yê tersiz dimend vî îşê de. Ana di yapî denetimê de înşaat mühendisî heye, mîmar heye, elektrîk elektronik mühendisî heye, makîne mühendisî heye. En az. Edî ev özel e ne wisa özel e taybet e. Özel e, özerk e hatta. Yanî Ew jî yardimciyê belediyê dike. Yanî proje denetlemiş dike, înşaat denetlemiş dike ji A ji Ayê bigire heta Z'yê. Înşaat çî çêbe ji temelê bigire, ji projeyê bigire heta xilas bibe anahtar teslîmî tehqîb dikin. Dolayısıyla yapî denetim mihendizê wî jî uzman in. Yanî wisa weke normal mihendizî fakulte mezûn dibe û diçe çêdike wisa nîne. En az dewlet dibê kî 12 sal En az. İnşaat mühendisi ya da mimar 12 sal resmi olarak gerek serven iş yap şoxla tecrübeli be, ew jî gerek kanıtlamış bike. Yani sadece mezun bû çû da sal örneğin oto galerî çêkir, mühendis oto garajî çêkir. Înca here bê yapî denetim çêk wisa qebûl nake. Çima girîng e ev? Ev pir önemli ye. Çima önemli ye? Serî şoxul e çünkü zamanê xwe Da sala, 15 sala xizmet dike, uzmanlaşmış dibe li wê derê. Di wî projeyê de, di wî înşaatê de qalîtelî, duzgûn, ji hemî der ew kî Xwedê qeza bela dûr bike heft noqta şiddetine deprem çêbe dahî tişt pê nebe. Weke berê nîne. Ondan sonra ew ê tê de rûtinên mesela ji ısınmayê wan bigire ji heta ew kê wan ferq dike yanî. Gecexondî çêdike het belê dixe me 100 milyon elektrik bişewtînî ew ê proje rî çêdike 50 milyon dişewtî. Çimkî sîstemlî çêdike tabî îzolasyon çêdike gorê projeyê çêdike saxlam çêdike nevrûlû demir qulanmiş dike yüksek mukavemetlî beton qulanmiş dike. Dolayısıyla yanî gundiyê me xelqê me însanê me li ku derê xanî çêdike bile çêke. Li gund be bajara be bajarê mezin de be Kesinlikle gerek muracatê belediyê bikin, kesinlikle gerek muracatê yapî denetimê bikin, gorî projeyê bilgiyê mühendize bistînin, wî çaxê ew saliqlî guwenê rûtinên û saliqlî ew zarê xwe tê de yê yaşamış bin. Hêja min behsa dîsa min behsa depremê erdhejê bikin, nûçeyeka me heye di derbarê vê yekê de ku zan gelo hewa nû amade ye ew nûçe nûçeya ya li Enqereyê ku me çêkir bi taybetî Temaşevanên hêja lê erdhejên ku çêdibin bi yanî wek bi terefa Xwedê Teala bi Rebbê Alemê ye ev jî yanî em li devereka em li welatekî erdhejê di divê em xwe biparêzin divê em wan xêniyê ku nû jî çêdibin divê agahiya me ji wan hebe divê meriv zanbe ka çawa hatine çêkirinê divê meriv hişyar be. Ca li Enqerê rewşa avahiyan, rewşa sektora înşaatê ku di derbarê erdhejê de bê ka çawa ye, Kekî Îbrahîm vê yekê şopand ji bo me. Li Tirkiyê piştî erdheja sala 1999an bi hezaran kesan jiyana xwe ji dest da. Hat tespîtkirin ku sedema herî girîng kêmasiya malzemeyên avahiyan û nesaxlembûna hîmê avahiyan bû. Piştî wê zelzeleya dilsoz ku bû sedema mirina gelek canan, kêmasiyên çêkirina avahiyan yek bi yek hatin çareserkirin û ji bo avahiyên saxlemtir êdî zêdetir kontrol tên kirin. Paşê rêziknameya erdhejê hat hazirkirin û hemû avahiyên nû li gor vê rêziknameyê tên çêkirin. Temelê Tirkiyeyê de bi rastî berê zaf kêm denetîm hebûn. Taytana gurî qafê xwe çêdikir. Ê niha jî denetîm çêbûne ama ew denetîm jî dîsa tam anê gurî em bêjin Ewropayê, Japonyayê wana gelek kêmasî tê hene. Lê sedema xesara zelzeleyê bi tena serê xwe ne saxlemiya avahiyê ye. Gelek faktor encama xesara erdhejê diyar dikin. Ev jî xeta fayê, hîma avahiyê, saxlembûna malzemeyê hatine bikaranîn û hêz û dem yanî dirêjahiya zelzeleyê ye. Sedema herî girîng jî çêkirina avahiya ku ne li gorî rêziknameya erdhejê tê çêkirin e. Gelo xanî li dijî erdhejê divê çawa bên çêkirin û xisûsiyetên avahiyên saxlem çi ne? Mîmar û endezyar wiha tarîf dikin. Malzeme çiqa qalîtelî be, orana erdhejê bîna xirabûn jî hinde kêm pêk. Kalite malzeme pir önemli ye çünkü tu malzemeyê xwe adam akıllı seçmiş nakî se isterse kontrol çi wasa jê ferq nake. Însan nikare pêşî li zelzeleyê bigire. Lê ji bo têkoşîna li dijî erdhejê hişmendîbûna însanan jî gelek muhîm e. Ya yekî vîjdan e. Ku însanê bi vîjdan be zaten van tedbîrê xwe tev jî hildide. Ji malzema be, ji kontrola be, ji tu ewî nareve. Dibe hetanî însanek di vira de dimre, bira perê min zêde here, bira mesrefa min zêde be ama canê însanekî, ne canê însanekî nênka însanekî tê de xûn nebe. Ta berdo ki milet, müteahhit, mimar vana eğitimê vana adam akıllı nawese ki eğer ki kontrolê vana ahlaki düzeyde nok ne rind ese ta milet ro berdo se ewne çik çorî xwe ku bûse ewne ungo çekin. Ji aliyekî din ve divê avahî li gor projeyê bê çêkirin û ya herî girîng jî divê malzemeyê bi kalîte bên bikaranîn. Ji bo vê yekê jî divê di dema proje û çêkirinê de avahî bi rêk û pêk bê kontrolkirin. Ya bi rastî kontrol tê bê jî temam in. Ane gorî Ewropayê veyahûd Japonyayê, Amerîkayê em bêjin kontrolê me kêm in. Va kontrol aşamasî xwe işte sifte belediye, bakanlık, yapı denetim vana tek tek kontrol dikine. Yapı denetim xwe jî kontrol dike. Ema işte van ne yeterli ye. Çimkî milet her kesî nav milet de karî xwe mêz dikine. Va kara jî kontrol ne wisa. Adam akıllı işte bakanlık, belediye vana inisiyatifê xwe sağlam nagirin bîna çürük dere. Wek nimûne, li Japonyayê gelek caran zelzele çêdibin. Lê di zelzeleyên gelek mezin de jî dîsa xesarên mezin pêk nayên. Gelo Japonya di çêkirina avahiyan de kîjan sîstema bi kar tîne û li Tirkiyê kîjan sîstem tên bikaranîn? Wana zaf serê xwe êşandiye ji vî îşî re. Bi rastî denetîm tev destê dewletê de ne yanî sektorê özel kêm e tê de. Ji bona wê yanî tu mutehît jî wê rîskê nade ber çavê xwe ku bînayê em bêjin bîna heta 40 qatî 45 qata hirşîne eva jî maliyeteke zaf mezin e. Tu mutehît evê berçav nake. Ji bona wê qalîta xwe ewa xwe baş çêdike dewlet jî vana rind denetlemîş dike. Berê temaşevanê jî em behsa depremê erdhejê zelzeleyê dikin ku Tirkiye di sala 2011 de erdhejeke gelekî mezin li Wanê jiya. Piştî wê jî îndî sîstem û pergal û zagon û qanûn ji nû ve rast bûn. Îndî qanûneka nû li ber me ye. Ew ê qanûnê de û malên ku zirar dîtine kevn bûne yan jî îndî bi aweya dewletê, hikûmetê, bi aweya zagona qanûna dikarin malê xwe nû bikin. Ew kesên ku perê wan tune ne ew jî dikarin kredî yan jî ji bankayê faîzên kêm dikarin werbigirin. Em vê yekê jî wisa bilê bikin. Li Enqerê rewşa ya Avahiya bi vî rengî bû ku gelek avahî têne çêkirinê, li Diyarbekir jî gelekî avahî ji tên çêkirinê. Hinek ji wan ew e ku ew wan çiyayên mezin ku ew derûberên siruşta xwezaya dîmena Diyarbekirê kirê dikin jî dibêjin ku ew werin xirakirinê ku îhtimaleka bi vî rengî jî heye. Ew jî her wiha. Qaçax jî meseleya qaçax ew malên qaçax jî hatine çêkirinê divê yanî ew jî werin denetima wan jî were kirinê di derbarê erdhêjê ji ber ku em welatekî erdhêjê ne divê em xwe biparêzin divê em hişyar bin di erdhêjê. Mesela erdhêjê em kekê Adem Boara diaxivin ew bi xwe mihendis e înşaat mihendisî ye. Me behsa denetima ew kê kir, hêjayê me behsa denetima ya xêniya kir. Fotrafekî gelek xweş e, ez dikarim wê werbigirim. Fotrafek heye di vir de temaşevanê ji ka bira hevalê min kameraman bira biçek nîzik bike. Li vê derê di vê fotrafê de du heb xênî hene, binêrin. Evî xêniyê avî xêniyê binê pelişiye. Evî xêniyê vê derê Ev ne ji piya maye, evî xêniyê jê pelişiye. Binêrin. Ev tê çi manê? Ev tê wê manê ku yanî vê xêniyê ku di nîvî de ye, ev yanî ji piya maye evîna, ev bi aweya bi baş hatiye çêkirinê. Mihendisekî baş çêkiriye, bi sîstemê, bi wek li gor qanûnê, zagonê çêkiriye û ev jî di erdhêjê de Wisa li piya maye. Ev bi xwe erdhêja ya Marmarayê bûn wisa vê dîmenê ku dîmenê bi vî rengî jî gelek hatibûn yanî kavil yanî di heb xênî xirab bûne û navbera wan de xênîkî li piya maye. Ev jî tê wê manê ku divê meriv xwe tê ku xêniyê xwe çêkir an jî meriv xêniyekî nû kirî. Ev pir girîng e evîna. Ka li gor çi hatiye çêkirinê ji ber ku ew wek secereya xênî jî ez bawer im meriv dikare bivîne ne wisa li tapiyê li belediyê. Aynî belediyê de îmar mudurliyê çêdibe yapî denetimê bellî dibe tapuyê de bellî dibe. Yanî mihendiz û mîmar xaneyê ku çêdikin ferqê wî ji te ana te nîşan daye bellî ye. Yanî mêze her sê bîna eynî bi hev çêkirin. Ev ê hane pir demirê wî çîmentê wî kêm lê xistiye ta Kompîle çûye. Hêja min evê meselê zû va her derî heye. Li her bajarî heye. Wisa ez bawer im. Ayne rast e. Kekê Mesûd mesaj şandiye ji me re jê gotiye Kekê Hesên meseleya yapı denetîm hûn behs dikin lê li hinek belediya nav negotiye gotiye li hinek belediya qaçax yanî bi riya neqanûnî dîsa wan yapıya derdixin dibêje divê rê li ber vî yekî were girtinê. Rastiyek ez bawer im vê yekê jî heye li Tirkiyeyê jî wisa. Yanî yapî denetim tabî siqintî wan pir heye. Yapî denetim mesela yetkiyê wan heye heya ana tu nebû ana baya yetkiyê wan jî heye denetimê wan pir înşaatê ji ayê bigire heta here zayê ji projeyê wî ji demirê wî ji çîmentoyê wî ji hemî tiştê wî yetkîlî ne. Dikarin înşaata mutehîd denetlemiş filan bê. Fat maalesef hinek êwan jî kêmeyê wan heye. Yanî Yanî belediye sıkıntı çêdibe. Yanî navberê wan û belediye problem çêdike. Hinek mesela tam gorevê xwe çênakin ya pî denetim belediye wan ceza dide wan wan tê girtin. Ew Şehircilik Bakanlığı dahil pavra imza ew çêdikin. Yanî denetimek li ser yapı denetimê jî heye. Heye. Ka karê xwe baş dikin, nakin. Kî vê yekê dike? Belediye. Belediye dike. Belediye ama en yetkili ağırlıklı da şehir ve Çevre Bakanlığı. Belê. Wana yetkili ne mühendisê wê derê wana tehkîp dikin, denetlemiş dikin. Fakat ew ê ku kêmeyî jî di wan de dibînin ji xwe ew kê wan digirin. Yapî denete wan ceza didin wan, digirin mehekî, du meh ya da temellî. Ew kê wan Belê. dikene, belê. Kekê Ahmed mesaj şandiye gotiye keko siba te bi xêr be ji mêvanê te re silav dişînim. Aleykum esselam. Gotiye xêniyekî me hebû mutahît çêkir vî xênî jî di erdhejê de di erdhejê Wanê de zirar dît. Belê. Em mutahît re dibêjin sûc tê sûcdar tê ew dibêje ew qebûl nake dibêje belediye ye belediye jî dibêje mutahît e mutahît jî ji bakanlixê sûcdar dike dibêje vê meselê wê çawa çareser bibe. Yanî ew gerek em Şûnê wî tam tespît bikin, mêze bikin, ona gore qerar bidin. Yanî pirsgirêkên wisa jî hene ne wisa? Hene. Hene ama yanî gerçekten sûcê mutehît de ye, ya beledîye ye, gerek li wê derê şûnê wî de merov încelemiş ke. Yanî ji vir qerar nikarim bidim. Hêje min niha tu muhendîsê înşaatê yê avahiyê yê. Tu vê yekê ji ber ku tu nav sektorê de yê tu baş vê yekê dizanî. Niha mutehîte ku xêniyek çêbike. Belê. Berpirsiyara wî, sorumluluxa wî çend sal e? Yanî divê çend sala berpirsiyar be? Di ku kîja awê de dibe berpirsiyar ku em bêjin depremek çêbû, erdhejek çêbû Xwedê neke? Yanî Xwedê qeza bela dûr bike. Însan çaxê xanî çêke berê wî here be mihendiz e. Projeyê wî belê çêke, çî demir qulanmiş ke, çî beton qulanmiş ke, ew kê kompîle statîkê wî belirlîmiş bike, ona gore çêdike. 5 sal ew kê miteahît heye. Wî ew kê Sorumluxa wî heye. Sorumluxê wî heye. Jê û pê ve ew kê sorumluxê wî xilas dibe. Fakat yanî wî yapî denetimê wî îmzayê mîmar û mihendize çêbe xanî en azında 60 sal, 70 sal, sed sal wê here. Belê. Belê. Ev me got xênîkî ku hatibe 40 salê xwe. Belê. Îndî ew ka wî xilas dibe ne wisa? Yanî kevin dibe. 50 sal kevin dibe tabî kî yanî dîsa analîz jê re lazim e, test lazim e. Çaxê analîz û test wî çêkî gerçekten hene sed sal cî diçin. Hene 50 sal normalinde ew kê wan tija dibe. Belê. Emrê wan. Wana çi ku ew bin gerek wan mala xirab bike nûyê wan çêke. Belê. Înca vê gere heta ne weke berê ye. Ana berê gerçekten yanî însanê me mexdûr dibûn. Nikaribûn çêk pereyê tune nikare çê xanî jî xirab be serî nikare ew kê xwe bike. Fakat ana hikûmet qanûn derxistiye. Krêdî dide, pere dide, ya pî denetim hene, kentsel dönüşüm projesî heye, tev çê dikin. Sadece heta xaniyê xaniyê wî be derdikeve heta xanî xilas bibe kirê wî dahî dide. Yanî însanê me nekevin tehlîke, ew jin û zarê xwe saliqlî, mutlu rûnê li malê xwe problem dernekeve diye. Dewletê me her türlü ana tedbîr standiye wan çê dike. Ev ne temam. Deqekî tiştik jî bêjim Huseyîn Bey. Çaxê vî mesela hinek gundiyê me xanî çê dikin hema ser erdê çê dikin. Temelê wî qet nakolînin. Mesela bêza ev ya xanî ev ya ku pir xirab bûye ev ya xanî ev ji temelê wî sif qet ew kilî nexistî. Ne saxlem bûye. Ne saxlem. Bêza demir tune tê de. Dî betonê wî derket weke qûm. Yanî çîmento pir kêm ye. Înca berê beton bi deste çê dikir, bi harmanê çê dikirin. Bêje metrekupkî heşt torba gerek çîmento lê xistibû, lê dixist çer torba. Çê bû wî çaxê en ufak sarsıltîkî xanî xirab bû. Belê. Demirê mesela özür dilemiş dikim. Demir ana halihazir ji xwe dewlet yasax kiriye. Düz demir artık kes nikare xulanmiş ke. Nevrullu demir. Yani ewsa gulo ser kere ser diçe. Nevrullu ondan sonra çaxê girê de jî li her çare çangalê dixe ku beton ji vir ve vir ve tev wî çangalê bigire. Çaxê xwedê qaza bela dûr bike zenzelekî tiştik sarsitî çêbe wana saxlam bigire. Xira nebe. Ê berê tiştê wisa tune bû. Ana yanî ana îmkan pir hene çok şükür. Yanî Tirkiye de ana xaniyê xweşik û saxlam çêdibin. Yapı denetim di dema temel de wêngê ji denetimê dike? Aynen. Temelê bigire heta ku xilas dibe anahtar teslîmî. Yanî ew mesela demirê te got rû Nevrullu. Nevrullu mesela wana jî kontrol dike ne wisa? Aynen Nevrullu demir statîk proje ew ke înşaat mühendisî ke ew statîk demirê wî çîmentoyî muqawemetê wî rast e ne rast e temel etû zemîn çalışmasî çê dikin çend metre wê here temelê çend metre wê çêke çêneke yanî o gorî projeyê wî çêke. Heta hinek mesela proje örneğin hinek ku ji kerê çê dikin ya mutehit de sirf pere qazanmiş dikin diye dê bêjekî etû zemîn çalışmasî çêkirin gerek temel Met du mitre be kûrbûnê wî. Belê. Demir nevrûlî be. Ya etriye pir li qolona baş lêxe. Her pênc santîm car etriye lêxe ku çî zelzele jî were tişt pê nebe. Ama mêrik mesela mutehît ji kerê re çêdike ye ku mihendis tune be, Belê. denetim tune be. Çayê jî demirê wî hindik lêxe. Çîmento şûnê metrekûb heşt torba lêxe wê çar pênc torba lêxe. Wê çî be înce Ew xanî wê qalîtesiz derkeve. En ufak sarsıntîkê wê here. Ev yek gelekî girîng e ku di piştê erdhêja Wanê jî me êdî me dît ku ev denetim jî hin zêdetir bû, li Tirkiyeyê belav bû. Ev gelekî girîng e vê denetimê. Vê ya pê gelekî girîng e. Ez ê pirsekê ji te bikim lê ez bersiva wê piştê em ê berê xwe bidin me ji gel pirsî. Hêjayê min niha maleka ku ji depremê erdhejê zirar nedîtibe. Ew jî dikeve kenser dunişimê nakeve ke vê bersiva vê em ê piştê vetera xwe em ê bidin. Me mîkrofonê xwe îro me dirêjê zikaka li kolana Îstanbulê, Diyarbekirê me berê xwe da mîkrofonê xwe dirêjê gel kir. Me ji gel pirsî me got gelo erdhej çêbibe Welatê we, bajarê we erdhej çêbiye çênabiye, win pê hesiyane nehesiyane. Ew kesên ku xêniyê ku çêdikin ev denetîma ku em dibêjin yapı denetîm çiqa girîng e ku gel girîngiya vê dizane nizane bê ka gel çi bersiv daye. Piştî wî jî ew xêniyên ku. ku zirar nedîtine ji depremê niha dikevin kentsel dönüşümê nakevinê em ê vê yekê biaxivin. Li Elazîzê, li Qereqoçanê heta niha qet deprem çêbûye? Ez bawer dikim çêbû du car min emrê carek min nedî ya 74an de bû ya dudiyan jî çar sal ez bawer im tam bawer ninim yani çar sal pêş de bû. Di Diyarbekir de deprem min nedî, min nebîstî çênebûyî di merkez olarak ha. Saf bêjim deprem nebû, ne çêbû ama tê van depremî çêbû mezin. Hem Bilîsê hem Vanê etkilenmiş bû sert jî ama ama bije biçike yek bû. Saf ne. Bazarê me zelzel hatiye mesela zelzel çê bûye erdhejiyaye milet em bêyî gelek derman xirab bûne gelek hasar çê bûye. Zelzele tiştekî xirab e yanî me bo xwe dît xwedê nîşanê tu kesî nexe me bi xwe xwe dît yanî. 7.5 şiddetinde deprem çêbû. Yaklaşık 40 hezar xane etkilenmiş bû. Zenzele tiştekî giran e. Zenzele tiştekî acîlî ye. Xweda neyte serê çi bisilmanan. Hate serê Wanê Xweda neyte serê çi bajara çi bisilmanan. Zenzele tiştekî gelek zor e. Bajarê me hemî yanî dinya jî dizane ciyê zenzelê ye. Derece yek zenzele Vanê heye. Zenzele çêbûye 2011 de çêbû. Em hinek me göç bûn çûne derve jî hatin. Hinek me ciyê xwe de man çadira de. Deprem çêbû belê gele bina xirab bû hata vek zor ser me de hat. Erê memleketê me deprem çêbû, depremê gele zerer da me. Nîvek bê xwedan in he jî bê avahî ne. Erê wela gele zerer da me. Saxlembûna malan, xaniyan çima muhîm e? Ya saxlem nebe depremê de xira dibe, însan perîşan dibin. Gelekê saxlem çêkin. Em ê dîsa bipirsin. Zemîn zemîn saxlem bi de ji depremê dayanıqlî da. Xaniyê tembelî wî zeîf bi tembelî wî çûrûk bi zatî ji depremê dayanmış nabe. Alt üst dibe. Çawa bi rehewkê dijî meriv zanayî be yanî milet zanayî be. Yanî xanî çawa çêdibe, ev bingatiya binî çawa çêdibe, ev demê ev însan zanayî be yanî. Xanî baş be canê me jî baş dibe. Eger xanî ne baş be em jî tirsin. Çi serê me tiştek be wisa ana wina gore em xaniyê xwe dirênin. Çunke ev can güvenliğê me. Saxlemiya bîna ji bo deprem muhim e. Saxlemiyeta bîna yanî bo însan e, bo can kaybî, bo deprem çê ne, eke deprem çê bî însan ne min te bin da. Bîna bo çi muhîm e? Em bi xwe xwe jî înşaatçî ne, bîna gerekir meriv bîna saxlem çêke. Yanî gerekir meriv tu tu wexta de bîna xwe qismîş neket. Çunkî ça meriv tê de radizê însan e ew jî bedena xwe de tê de ne. Bîna gerekir isa bit. Bi vê gavê anagorê wê yonetmenê bîna hemû anagorê depremê tê de çêkirin. Ji xwe ruhsat sîstemî gelek çinebû, şo nedikir. Vatandaş ji bo xwe hosta yeterî nebû, teknîk eleman yeterî nebû. Bîna statîk û renî şikest berê xwe neda hema bi xwe qat tavê de ser. Dolayısıyla bîna zaf etkilenmiş bû. Saxlemtiya bînan gelek muhim e. Van deprem merkezî ye. Duşunmuşî saxlemiyê bibit, qistirmiş neke demirê wê betona saxlem qistirmiş neke. Demirê zêde bi wê tê de betona saxlem birêje tamahiyê neket. Ji bo çi saxlem be? Ji bona însanan saxlem têne çêkirin, ji bona depremzedê têne çêkirin, ji bona însanan têne çêkirin, ji bona xwestê têne çêkirin. Saxlemî ber însanan muhim e. Însan tê de jiyanê dike. Sera wê jî muhim e. Aslında deprem mirova nakuje, bêtedbîrî mirova dikuje. Miletê me tedbîra xwe, xaniyê xwe, zemîna xwe gora îmarê, gora qanûnî çêke, gerek kuştin pê nebitine ve mirov tedbîra xwe bistîne. Xanî jî ne welê zêde saxlam çêdikin û temelê wê saxlam natavijin. Başkan Tayyîp Erdogan got çar qatî zêdetir bila bîna neyêne çêkirin, niha deh qat, 20 qat bîna tê çêkirin. Ew çi mesele ye? Bo çi xweyî memleketê me nabin? Mesela depremê erdhejê gelekî girîng e. Em vê yekê jî bi muhendîs muhendîsê înşaatê Adem Boara xeber didin. Mesajê wan hatine di derbarê vê yekê de. Bi taybetî gelek kes behsa meseleya ew xeyniyê wan ê ew kesên ku xeyniyê wan kevin in ka wê nû bikin nû nekin ew ê wan mafên ku yê ku kentsel dönüşümê de zirar dîtine ew xeyniyê ku zirar dîtine ew kesên ku mafê wan dewlet maf dide wan ew dijî gelo em jî Ji vê yekê sûd werdigire wek kekê Hisên, kekê Mistefa, kekê Miheme, hevalê me Bayrem, xwişka me Melek, evana hemî behsa vê yekê kirine. Hêjeyê min ku me jî bi taybetî vê yekê hişt, me got gelo Ew kes malên ku zirarê ji depremê nedîtine, navçe ne, bajêr in yanî wê derê erdhêj tine, talûkeya erdhêjê tine lê dixwazin xêniyê xwe nû bikin. Kentsel dönüşümê de ew mafên ku mesela dewlet kirê dide, krediyên hindik dide, yên kêm dide, wekê din wan mafên din ê. Ew kes jî wê dikaribin wan mafa sûd werbigirin? Aynen rast e. Qanûn dibê kî li gund, li qazayê, bajar, bajarê mezin Projeli, projesiz, gêca kondu veya îmarlî ku xanî çêkirin, qulanma iznî wan cî hebe, qat mulkiyetî wan cî hebe, çî hebe. Zemanê wan derbaz bû, îxtiyar bûn, tehlîke bû arz dikin ji rûniştinê re, wana dewlet kentsel dönüşüm projesin dahîlinde çêkir, kapsamında ye. Yanî vana dikarin muracaat bikin, kentsel dönüşüm projesi dahilindeki Tüm ji qanûnê dikarin faydalanmış bin. Yanî kentsel dönüşüm ne tenê li bajarên erdhejê ye, ne wisa? Aynen rast. Li Tirkiyeyê tev heye ev yek. Tirkiye komple heye. Tirkiye komple heye. Ev qanûn asas amacê wî yanî xaniyên nû û delal û saliqlî li Tirkiyeyê de bê çêkirin. Însanê Tirkiye ku rehet rûnên, paqij rûnên, ew zarwê xwe, aîleyê xwe mutlî bibin, di wî xaniyê de, di wî şeklê de, wî şehîrleşmeyê delal çêkin, sîstem wisa amacê wî wisa ye, yanî Ewropa tîpinde çêdikin. Belê, ji Diyarbekir mesajek hatiye, divê ez vê mesajê bixwînim hêjeyê min. Belê. Li Diyarbekir gotiye kê kesên siba te bi xêr be, ez silavê xwe ji mêvanê te re jî dişînim. Ji muhendîsê me re tu dikarî bêjî, dibêje meseleyeka me heye, herhalde ev jî gelekî êşiyan e ji Diyarbekir. Belê. Gotiye ke ku mala me ti piskirêka wê tune bû. Belê. Evan pênc sal e em rûniştîne, maleka dinê li kêleka me çêkirine û mala me zirar dîtiye. Em diçin belediyê, belediye dibêje yapı denetîm e, şîrketa yapı denetîmê ye. Yapı denetîm dibêje meseleya piskirêka we ne em in, mutehîtê we ye. Ev kî ye sûcdar kî ye? Ew çawa çareser e? Diyarbekir kîjan mahallê de ye? Navê ne nenivîsandiye. Çend qate xaniyê wî? Wê jî nenivîsandiye. Na. İşte ew acaba hani gece kondu filan davası heye ya. Duvan civara de be ayrı ya imar durum parselasyon hebe ayrı. Ku ev çar pênc sal be herhalde maleka nû ye ez bawer im. Malekî nû be hani qırsal şehir qırsal çêkirin nizam yani çend qat be ona ew bû. Ku maleka em bêjin wisa maleka em bêjin çar pênc qat be îmarlî be. Îmarlî be parselasyonê wî hebe gorê qanûnê ku çêkiriye kesinlikle ew zararê çî dane hê yapî denetim, mutehît û gerekirse belediye wê telefî bikin. Yanî her sê jî sûcdar in wisa? Tabî aynen wisa ye. Ha ew wana yardimcî nebûn neden direkt wê bide mehkemeyê wê bilirkişî were încelemîş bike wê rapor bide wê mecbûrî xanî ew kê wî bidin telefî bikin pereyê wî. Yanî ev mağduriyetên wisa ez bawer im gelek hene ne wisa? Gelek hene belê rast e malesef. Yanî ev di şûnê îmarê jî hene. Mesela em Mêrsînê de rûtinên. Mêrsîn 20 qat xanî çêdikin bi denîzê. Denîz zanî qûm e. Belê. Bitişik nîzam çêdikin wisa. Înca çaxê bitişik nîzam çêke li vir analîz çêkirin. Gerek du metre temel bê korendin. Çaxê înca temel kore Ew xaniyê berê çêkirê ye belê sifirê de ye. Înca qûm e. Qûm ji binî çiqas derdikîrî ew ê binê wî jî derdike. Înca bîne radikeve. Zarar dide yê. Yanî îmalî be jî wisa risk hene. Înca çaxê wisa be çî dibe li wê derê tedbîr distînin. Ji pompeyê re beton muqametê yüksek sqatlî beton. Hemen çûnê wisa dîtin direkt siqmîş dikin wê derê. Ew zarar nahên bikeve wî bînayê. Çaxê îmarlî be, tedbîrlî distîn. Belediye, yapî denetim serî sekin. Ama çaxê gecekondu be, bê proje, bê mühendis çêke, veya tu sorumluluğê wî artık yanî ew kî maalesef tune. Keke Ahmet ji Batmanê mesaj şandiye. Belê. Gotiye ke ku meseleyeka me gelekî girîng heye ku duhê dirêj e ev çend sal e. Gotiye gelekî wisa di dirêj dirêj te nisandiye Keke Ahmet. Gotiye ke ku bi kurtasî ez bêjim ku gelek nivisandiye kurtasî ez jî kom bikim. Gotiye maleka me me xwestiye em ê çêkin û di temel de heye piçek me bilind kiriye û pelişiye, zirar dîtiye. Yapı Denetim ew niha Yapı Denetim şîrketeke wisa tine xwe îflas kiriye. Em diçin belediyê, belediye dibêje Yapı Denetim, em diçin Yapı Denetim me fîrmeke wisa tine, ev ê çawa derdê me çawa çareser bibe? Bila here Şehir ve Çevre Bakanlığı li wê derê başka ew ew ê îflas kiriye ew Yapı Denetim. Ew tim dosye wî û proje û îşê û çi hebe mutlaqa teslîmê dewrê Yapı Denetimê saxlam çêkirin. Ji wê derê dikare wê tehqîb bike li wê derê. Yanî ev dîsa bi riya mehkemeyê ew ê divê illa. Ne, riya bê mehkeme cî çêdibe. Şehir ve Çevre Bakanlığı bile hera bê derdê xwe anlatmış ke bêje wisa ye ew mutlaqa ew îflas kiriye şîrket Yapı Denetim. Ew dosye wî ew çî hebe başka dewrê ew kê kirin başka saxlam Yapı Denetim ew jî îmzeyê Yapı şey Bayındırlıgê çêdibe. Belê. Yanî hera Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Li wê derê îlgilî mühendis wê pêre yardimcî bibe. Keke Ahmet, mesele te ancak wisa çareser bibe ji ber ku di vê meseleya erd wek bêjin yê avahiya de bi taybetî wezareta ya hawîrdor û ya bajarvaniyê yani çevre ve şehircilik ew di vê yekê de ew jî xesasiyet e lê tabî helbet divê meriv derdê xwe ji ciyê wê saziyê wê re divê meriv bêje heke belediye xwe paşe bikêşe Wek bêjin wezaret jî bakanlix jî li ber meriva hazir e ku bakanlix jî nebe wek bêjin çareser nebe riya mahkemê. Riya mahkemê ji van yekana jî vekiriye yanî. Aynen. Bilirkişi tespît dike çi heyet keşîfê çi gerekmiş ke li wê derê rapor bistî wê bikin hel bikin. Saet xweş ma hêjayê min. Em ê berê xwe bidin Agiriyê temaşevanê hêja. Em ê berê xwe bidin Qesra Îshaq Paşayê, em ê berê xwe bidin Mîhrîcana Çand û Hunerê ya Ehmedê Xanê ku di roja duyem de do. Îro jî roja dawî ye. Di çarçoveya vê mîhrîcanê de govend hatin girtin û çalakiyên cuda hatin lidarxistin. Em berê xwe bidin wê festîvalê, wê mîhrîcanê, piştre jî dîsa em ê li vê derê bin. Govend hat girtin, derbarê keştiya Nûh de belgefîlm hat nîşandan. Û pêşangeha arşîvên Osmaniyan hatin pêşandan û panel hatin lidarxistin. Mîhrîcana Çand û Hunerê ya Ehmedê Xanê di roja duyem de jî têr û tije bû. Welatî li ser standan tiştên herîmî yên Agiriyê pêşandan. Em jî li wir ser qesra Behlûl Paşa tiştên bîranîn dipoşin, tiştên pê deste hatine çêkirin ew keda desta roniye çava. Em standa tiştên bîranîn mêze dikin. Ez tanıtıma hingiv dikim, hingivê aliyê me ê yöresel 10,000 raqim da em üretmiştin aliyê Balıkbûnê gelek çeşît bîtkî nav danîn ê bîtkiya ye. Derman e gelek xweş kir. Em ji bo miletê xwe me got em bînin bira miletê me jî bibîne em tanitmiş dikin. Koma folklorê ku ji Înegöla Bursayê hatibû hunerên xwe nîşan dan. Burada Ağrı Doğu Bayezidli kardeşlerimizle beraber festivalde onlara güzel bir gösteri hazırladık. Yani ilk defa yapılan bir festivalmiş sanırım. İlk biz oynadık. Güzel gayet başarılı, sorun yok. Her wiha koma Îdirê jî lîstika Kafkasan leyîst. Di çarçoveya Mêrîcanê de belgefîlmekî bi navê Keştiya Nuh jî hate nîşandan. Piştî belgefîlmê panel dest pê kir. Mijara panelê girîngiya Ehmedê Xanê bû. Bi kitêbê wî, helbestê wî, bi memozînê wî, eqîda îmanê wî, nûbihara piçûka wî, ê dinê helbestên tên dinê di wî wî ji van deran bigire, ji Serhedê bigire. Heta Hewlêrê wan deran, heta Qamişliyê wan deran, ven deran vî heremê zaf heremekî zaf mezin de hatiye naskirin. Îja Ne hema bi ilmê xwe û bi helbestê xwe, bi irfana xwe, bi ewkê xwe, bi awê anagora tesewufê jî mabeyna xelqê de hatiye hezkirin, hatiye naskirin. Ahmet de Halil çocuklar için Nubahara Küçükhane yapmıştır. Axaftvanan di panelê de behsa ilm û irfana Xanî kirin. Di dawiya panelê de ji bo axaftvanan plaket hat dayîn. Her wiha bi şev bernameya dengbêjan jî hate lidarxistin. Merivê sibengê şen rojeka destê bigre kêve dilê xwe re bihere eserê. Bernameya dengbêjan li ser ekrana TRT Kurdiyê bi awayekê zindî hate dayîn. Xaniyê salam çawa çêkim bêje wî pirskeş bû. Belê temaşevanên hêja Mihrîcana ya Ehmedê Xanê bi vî rengî bû ku hem çalakî li wê derê ne hem jî wek xebatên gelekî zêrîn li wê derê li festîvalê tên kirine ku sê roj dewam dike. Îro jî roja dawî ye em berê xwe bidin Bazîdê, Dobeztê, Agiriyê hevalê min Bariş Ozdemîr li gel min e. Bariş, Do konsereke gelekî xweş hebû. Dengbêj li wê derê konser dan. Ez bawer im hemwelatiyên wê derê jî gelekî kêfxweş bûn bi vê çalakiyê, bi vê konserê. Gelo nizanim îro çi heye di çalakiyan de? Belê Sêneker wekî te jî got êdî îro êdî di festîvalê de roja dawî ye. Doh bi taybetî gelekî rengîn, gelekî xweş derbas bû. Bi taybetî bi şev konsera dengbêjan hebû welatî eleqeyekî pir mezin nîşanî vê konserê dan. Dengbêj kilaman strîn û kesên ku hatibûn bernameyê jî kilam guhdarî kirin. Ev konser jî ser ekrana TRT Kurdî bi awayekî zindî hate dayîn. Di bernameyê îro de êdî piranî ji bo zarokan bername hene. Piraniya bernameyan jî li stadyuma Bazîdê tê bêkirin. Em jî niha ji xwe li stadyumê ne. Li vê derê niha ji bo zarokan, ji bo pêşbaziyên zarokan amadehî tên kirin. Li pişt min jî ji xwe xuya dike tiştekî hatiye danîn ji bo zarokan wek balonên mezin ji wan re ji bo ku bilîzin hatiye amadekirin. Her wiha dîsa ji bo zarokan îro dîsa turnuva, turnuva futbolê tê bêkirin. Ji aliyê din Ji aliyê din dîsa pîrozbahiya şahiya Bafrokê jî tê li vê stadyumê tê bê lidarxistin. Me got piraniya bernameyên îro ji bo zarokan e û ev bername jî tê li stadyuma Bazîdê tê bê lidarxistin. Di dawiya şevê de dîsa li vê derê li stadyumê konserekî tê bê dayîn. Koma Tîlo ti konserekî bide li vê derê. Ev konser jî dîsa heşt û panzahan de li ser ekranên TRT Kurdî bi awayekî zindî tê bê dayîn. Belê Bariş gelek spas. Mala te ava Mêhrîcan jî dewam dike lê Agiriyê li Doğubeyaztê temaşevanên hêja. Tabî ew kelecana ya Doğubeyaztê Mêhrîcanê jî gelekî xweş e. Bi taybetî ku Mêhrîcan ya Ehmedê Xanê ye, bi navê Ehmedê Xanê ye li wê derê tê lidarxistin. TRT Kurdî jî ev sê roj e li wê derê dişopîne û bernameyên taybet jî ji bo hemwelatiyên Agiriyê, ji bo hemwelatiyên Bazîdê çêdike, ji bo Festîvala Mîhrîcana Ehmedê Xanê li dar dixe. Îro mijara me erdhêj bû, deprem bû. Kekê Adem Boğa îro li stûdyoyan bû. Hêjeyê min mala te ava, tu ser çavê min ser serê min re hatî. Wisa Bi gotineka te û dawî heye gelo dê çi ji me re bêjî û em ê xatirê xwe bixwazin. Saxbî pir spas dikim Xuda ji we razî bî. Ez îson gotinê min ye yanî însanê me xanî çaxê çêkin belkî li gund mühendis filan mîmar nebîn îmkanê wan tune be yanî her kes nikare bib yanî şertê wan ne mumkun be bila hazir hazir beton qulanmiş kin bira temel tam kûr lêxin. Bilen kesinlikle nevrulü demir qulanmış bikin. İmkanê wan hebe kesinlikle hazır beton bila qulanmış bikin. Ondan sonra kolon û kirîşê ê bîneyê kesinlikle sağlam ve dere bila çêkin. Piştê betonê jî lêxistin bila têr av jî lêxin. En azında sê roj betonê wan bile têr av lêxin wê xaniyê wan pir saxlam wê deler were. Hêja min mala te ava, Xwedê ji te razî be. Xwedê kêmaniya te nede. Sax be. Tê malûm e dibêjin wextê meriv diçe nexweşxanê, xestexanê meriv ji doktor re dibêje ya Rebbî tu merivan nexî vê derê û tu ji serê me jî kêm nekî. Belê eynî rast. Ca mesela me jî ev e ya Rebbî tu nîşanê me nedî lê ku hate serê me jî ya Rebbî tu me biparêzî ku divê meriv jî xwe biparêze. Amîn. Ez jî pir pas dikim ji te re ji kanalê te re TRT Kurdî gerçekten dinyayê de hemî derê tê mêzekirin şama mêze dikin pir pas dikin Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be hêjayê mala te ava. Belê temaşevanên hêja îro em hatin dawiya bernameya xwe sibê saet heft û nîvan de dîsa ez ê li stûdyoyê bim bi nûçeyên sibê heta hefteyeke din roja şemiyê dîsa bi dawiya hefteyê re em ê li gel hevdu bin heya wê gevînin xêr xweşiyê de bi xatirê we.